Evar baş binêrin hêja îşev em carek edin bi hewra li ser babetekê bi hewrane babeta me îro li ser etnîkbûn, sosyolojiyê etnîkbûn û netewîbûn e yani di bûyera Kurdan de ya rastî îro em bi şêweyekê din vê bernameyê çêkin. Bernameya min zêdetir ji sergotarê weke ku babetekê teorîk e bi têgehên teorîtîk lê ez bêtir hewil bidim ku ji praktîka Kurdan li ser vê meseleyê li ser di çarçûva em bêjin di çarçûva pirsgirêka Kurdan de li ser problema etnîkbûn û netewîbûnê bipeyvim. Babeteke pir girîng e pirsgirêkeke hebûna ya Kurda ye. Eger hûn ji min bi rastî bipirsin yani problema Kurdiya esas çi ye, Kurdistanîbûn çi ye? Ez ê bibêjim pirsa di navbera etnîkbûn û ya netewîbûnê de ye. Ew pirsa ku têkiliyên etnîkbûn û netewîbûn de divê em problema herî girîng ya Kurda weke ya sosyolojik bigerin. Bir kes bi spor dema ku li ser netewe dipeyvin yan netewebûnê dipeyvin ew wê weke diyalektika neyînî yani olumsuzkirina etnîkbûnê dihesibînin yani ango gava ku milletek ji asta etnîkbûnê derdikeve netewebûnê weke ku ew rola etnîkbûn di wê milletê de namîne lê ya rastî netewebûn sosyolojik astekê nû ya etnîkbûnê ye. Problema sereke di dema nû ya sosyalbûnê de ya ku weke modernîte tê binakirin etnisîteyên ku xwe nagihînin asta netewebûnê dimirin, hız diweşin û di nava neteweyên din de dihelin. Hêdî pêşê de ez dixwazim têza serekeya vê axaftina îro diyar bikim. Dibe ku pir caran em di babetê de dikevin teferatên mijarê û ya temaya esasî, mijara esasî pir caran ji çavê me direve. Loma ez ji bo ku xwe pê mîsoger bikim ez dixwazim di destpêkê de bibêjim ku eger Kurd di wateya esasî sosyolojik de nebin neteweya Kurd ji holê rabin. Yani milletê Kurd ji holê rabin. Ji ber ku dema me de nasnameya etnîk eger xwe ranake asta neteweyebûnê ew der prosesên navendî ya jiyana sosyal da bihiştin. Lê ji xirabtir êdî di dema nû de weke etnîsteya jî nikare hebûna xwe berdewam bike. Ew çima wiha ye em ê paşê li ser wê bisekinin. Lê berê vîya em ez dixwazim yani ferqa netewebûnê li ser esasên etnîsteya xwe û ya ku netewebûnên ku li ser esasa ne etnîsteya xwe weke asîmilasyon weke xwe veguherandina etnîkbûnê de dijîn ku bêguman problema esasî ya Kurda ye li ser vîya behs bikin paşê lê
بچند گوتن عجیبه به کورتی etnikbun yani etnikbun çiye grup etnik çiye de vataya sosyolojik de beguman hunde vataya siyasi de dizanin vaka işte kim mafin kim netevayan grupan evkan etnikan le de vataya sosyolojik de etnikbun an grupa etniki biya kultura yani bu kultura grupa ku bu kultura jiyendin tecih kirin yani لسر اساس زمان و کلتوری به اساس که تحیل و عصبیت که وانا دیروکی یا کل سر گروپ وان یا کل سر جماعت وان هي دهن بلات هم ده ام تکارم بجم بدهان بلکه بسدان او کنن گروپین اتنی کنن مثلا ایرانی بدهان گروپین اتنیکنن، لهندستانی بسدان گروپین اتنیکنن، لترکیه دبجن درو دورا سی گروپین اتنیکی هنن، ل او تبیب قانون نونتوی تبیب پیمانین کو مافی وان و هبونا وان دپاريزه او دما مدرنيته ده دبن خطري ده سپور گواکو سوسيولوجيك خازن گروپين etniki kategorize bakın se او sedem avdikin sedemin ki nişandedin لگور وان کومک لگور زمان اول باوری کوک رابردو یوان دنوا کومگه ده جیندن وکا تی فرقیت کرن دو اندامن کومکا اتنیکی یاکو آیده وی دبن او جی خوا جیندن وکا جهه دبینن مرفت کاره جبو اوکا وکا فاکتورا سیجی یعنی سلما سیجی او یاراستی د etnisite د نوا گریدایی به پاراستنا کلتور و کوکاخه و به زماناخه د نو چالاکیه کی سیاسی ده یا کو دخوازه او رومت و شانازین دیروکاخه چه راست به چه نراست به بلکی میتولوژیکه بلکی او قسمه راسته لی او گروپ به هورا خودی حافظه که کمالگهینن جیواکینن به تایبتی اتنیکینن او جبو پاراستنا و یا ده حولکه او کدایه ده حولکه چالاکیا سیاسی ده او سی پیوان لگور مروان کار فرقیت وان نشان بده لگور و چند بشتاری وان دبن مرو کاره لسر اساسا ویدا آستین اتنیکونا وان بکولینه yani endamın grupe آستین وی یا تکلیاوی به گروپ آخه هیه yani مرو تکاره بیا بچند او هر سه سدمن کو من هجمار لسر اساسا بیا مروف دکاره استا گلو او چقاس به گروپ آخه اتنیک به اتنیسته آخه به کلتور و عایدیت آخه چقاس گلوانه چقاس نل گلوانه مروف لسر اساسا و هر سه اوکا دکاره بکولینه فهم بکه تی بگه یا راستی گوتنه اتنیسیته ده سوسیولوژی ده زیده نزلاله لی به کرتی هم دکارن ببجن که سیاسی بونا کومیکی پیوندی انتکیلین سیاسی یا به کومیکی و اتنیسته زیده تر کاره ifade بکه گوا ام اتنیسته دبجن دوی تشتکی بالا خواه بکن بگومان اون ار روش در جیان روزانه ده راستی بیتن چه ده کردستان چه ناو کردان ده ترکیه چه دنیای گروپین اتنیک هر به تشتین خطریه تشتین مترسیه تشتین ریسکه تین روژوی
yani literatüra siyasi da lekolin her yezede yani belki be hezaran bi sedan konferansın namına tabi hanin hukuki sosyolojik siyasi Rüpen etnik çavağa biparêzin. Yani pirsa diskriminasyonê, pirsa jenosîdê, pirsa cemaetbûnê, pirsa êdinbûnê, pirsa têkilîbûna bi terorê, pirsa têkilîbûna bi mafyatiyê, bi ewkê tê rojevê. Yani eviya jî dide nîşankirin ku di dema modernîteyê de, di dema me de bi rastî çi garantiya ku grupa etnikkarî ve hebûna xwe biparêze çi garantî tune û hebûna wî di nav netewayan de netewa dewletan de her di rîsk û metirsiyê de ye. Belê ez ji ber ku tema pir ewke piçik dirêje ez dixwazim piçik hinciyan ev bikim derbas bibim. Belê di diskursa di axaftina felsefeyî de yani ew dema teorik ya têgehên netewe ez min derbas kir li divê li ser netewacî çend tişt were gotin yani ji ber ku ew ka me paşê ji bo em dikarîbin ji bo pirsa Kurdî peywin di diskursa felsefeyê de netewe bi misyonekê ahlaqî ye yani ahlaqekî nû yani misyonekî nû ye netewe veke özne subjeya kirdeya nû kare qedera dünyevî ya milletan komelgehan biguherîne ronîbûnê peyda bike ava bike û medeniyetê realize bike modernîteyê realize bike komelgeh ava bike yek ji aktorên kolektif ya dîrokî ya avakirina jiyana komelgehê di dema me de netewe ye netewe veke aktorên dîrokîyên ku li gor armancê û bi çalakiyên hişmendane kare temamiya kultura me mantalîteya me hebûna me biguherîne hebûna sosyal siyasî belê netewe veke jariyê pir pisporan ve veke aktorekî dîrokî ya bi misyona şaristaniyê tê hezirkirin baş e me behsa etnik kir çawa yani mirov çawa dibe netewî millî çawa yani gava ku etnik e çawa dibe millî li vir tabi êdî em dikevin pirsa dubendîtiya aîtbûn û nasnameyê ya ku bi vê pirsê ve dixwazim zelal bikim veke felsefîk ev ê ku aîdî etnîkî grupekî ye dikevin pey rêgehên helbestên awayî û kulturî yên ku ji sînorên etnîkiyê berfirehtir e ji der sînora komika xwe der sînora komela xwe dinya xwe de êdî tiştên ku dişibin kulturên ku dişibin taybetmendiyên ku dişibin zimanê ku dişibin yên wan ên tradisyonal yên wek şîveyê wan diyalektê wan rabûn û niştina wan folklora wan kirasê wan cilûbergê wan edetê wan erfê wan ê ku dişibin viya di esasa xwenaskirinê têkiliyê bi wan re prosesa şirovekirineke xwenasiya nû di wan da dest pê dike ku bêguman em ji wê re dibêjin lêgerîna nasnamaya xwe ji aliyê takî kesî
yani لآلیه او که دا آلیه عید بونه etniki de dema tradisyonel de ya rasti derketin der sinoren der periferiyaya etniki havaldan tünneye ev her havaldanin usa yani yan ve be ceza kirin yan ve ben yani be metrsi ve ben paşvekişanın yani dema etniki de şu her tişten nakil kirin و نفش نو و حافظه جواکی حافظه اتنیکی حافظه عشیرتی حافظه جماعتی پیرو کالان وردگرین و ورجی بردوام دکن یعنی د پروسس که نو در کتناج تکیلین سوسیال ین بنکسین دن و دورین دن آنجی شروع کرنا وان تنیا او جداتر دا عید بونیده لیکم ناسنامه دا ایدی تشتکی نوهیه کو ام پاشه گاوا کو ام سر کردا دا ناو کردا دا چاواچی بویا ام پچک بر بچفتر بسر بیا بسکن بری دنیا به هشمندیا پیرو کالان گارانتیا خواه پراستنا عید بون و اتنیستی بو او بس دنوا حدود اتنیسیته ده خواه بالنقل و مکانیک بردوام دکر دنیا هشمندیا نوی وکاتورنان جدایه او لگرنا خاناسیه که نو یا در سینورن حدودن بریا اتنیسته و عیدبونه ده دیگرن این وک خواه دیروکی و سوسیالی و کلتوری زمانی دکون نوا دیالوگ و تکیلیه که نو و پیراجه تحیوله که برفرهتر آوا دکن و خواه پی دست پیدا کن پیناسه بکن اوشی بیگمان دما نو ده فقط نتوایه یعنی او تشتکو ده پروسسا ویادا ده پاراللا ویا او گوهرتنا دنا تاکه کسته ناسنامه دا چیده به پاراللا ویا کولکتیف پاراللا ویا سوسیال پاراللا ویا کوملگهی نتوایه yani ango rabuna etnisteyi ber be netevebuni. Jiber ku tene be netevebuni be nasnameyn mirovên devletin civakên dünyayê veka mirovên medeni û serberz û bextevar tên fehm kirin. Tene veka di dünyaya modern da di dünyaya dünyevi ya nû de pişte dema moderniteyi jibo ku mirov bi dünyayê re dikari be bi bextewarî bi serberzî û bi medenî bikeve di nav têkilî û danistandinê ew tenê bi rêya netewebûnê pêkane mirovê etnik weka diwargeha kulturî û medeniyetê de ji netewebûnê nizimtir ji netewebûnê perîferîtir û em çi bêjin marjinaltir têxuya kirin ew mirovê ku xwe bi aidiyeta etnikiyê tev digerîne û dedistîne her daim tabiiye ancak bindeste ev kesin ku temsila netewabune dikine. Her çıkas min despekê da jî got her çıkas ew peymanên mafê mirovan mafê netewaya etnikan grupên etnikan gelek un kriterên ew kê dizanin Kopenhagê dizanin û peymana navneteviya mafê hindîkayiyan dizanin her çi qas zorê bidin bi rêya devletan jî hiqûqa jî ya viya ew bikin bisepînin ji bo ku garantiya hebûna wan ew be ew heya niha jî di medeniyeta me ya îro da hebûnên etnîkî fakat bi tiştên kriminalize, tiştên metirsidar, tiştên xirab tê ew kirin. Tabii piştê wî ez ê bi taybetî hê xirabtir ku li Tirkiye di nav
Türkiye ta kolonyal da çava çedi be un hamud zanın le emi serviyacı çent kutuna paşi bejim. Beri işte ben akaptınan as jibo wan hevali kupçek interes avan zeydetir ser felsefe ya bir şeyre heye as çent kutuna ser serviya bejim. Eğer em felsefik li bir meseleyi binerin, em de bejin ku dema tradisyonal, yani dema etnik bu ne, ait bu ne, de felsefeyi de veket dema heyine, heyin şu heye, yani objektife, irade emrov de heyine de zede çalak nine, yani heyin be irade emrov objektif heye, derbabi de heye. Le zamanı Kürdi dahi ve zamanın din dahi tegeha hebune heye. Ez dikarim eğer em paralelek felsefik ya dinavera van gotunun etnisite ve netevaya da avkin, ez biyamın yani betir heyin dikeve le evka cemaat bune ve etnisite li hebunji de dema netevabuni u modernite. De hebun da edi kırda heye. Ez jera de ben boşenk nivîsekî min nivîsandî var hoca revidarım beraber be u hune buxinin ez bahsa hoşenk zamaneki gotineki kevne nav kurda da veka nav heye navi insana heye de ya rastî gotineki kevnar ya Kurdu İraniye u diyarda ya evke yani diciye subjekt özne de hatiye bikarani yani farka dinavbera heyin u hebuni de em dikarin ve farkı de hebuna subjekt de hebune de bebinin eğer etnik bun vakit sosyumeki tradisyonel ya hazar salin ya kuş jukha ber te fam kirin jukha ber te berdevam kirin le netevabun u dema modernite ya nu de kırde heye hişmendiye ki nu heye u hişmendiye mrov takekes navenda lvineye navenda jiyana sosyal ya nuye Lورجی ادی tabi em dikarin bahsa neteveperveriye bikin ku ew edi misyona vî guhertina rewşa etnikî ber bi ser netewebûnê yani misyona neteveperver berî her tiştî divê dema derbasbûnê de peykanîna neteveyê ser esasa tradisyonên etnikî. Belê hevalno li ber yek deqa ez binêrim çend deqayê min mane belê em wextê me heye. Ez niha çekê hediyemê bên ser mesele praktikê yani empirîka Kurdî, praktika Kurdî em piçek ji ne tenê ji teoriyan biçin praktika xwe piçek jî li ser esasa praktika xwe weka sosyologê Fransî Pierre Bourdieu gotiye li ser esasa praktika xwe teoriyan çêkin. Di jiyana xwe ya rojana da her roj rastiya kesên ku dibêjin ez Kurdim lê nemîlîşîmetên. Eslê min Kurd e lê ez Kurdçî nînim dibêje. Ez be esil Kurdim lê bikidin. Yani rastî derê dora me bi hişmendên wer tijiye, aqilmendên wisa tijiye. Lê di rastiyê de di dema nûjen ayîro de Kurdbûn yani dema modern de Kurdbûn bê Kurdîtî, bê Kurdeweriyê, bê neteweperveriyê ango bi gotina Tirkan bêjin bê Kürtçitiyê xwe xapandine. Yani tu nikarî hebûna Kurdan biparêzî, tu nikarî Kurd bî eger ew koka xwe ya
etniki negihini asla netevabuyni. Gihandına asla netevabuyunci bir Kürtperveriye, bir neteveperveriye çedi. Bir Kürtçitiye çedi. Eko evde ben Watışta dibêjin, tiştekî jî dibêjin tabii. Her gekşi ve ez sedî sed bawerim rastî wî tiştê hatine. Ya dibên çi ye ew Kürtçitî û ew tiştana mirov divê berî her tiştê însan be. Berdin Kürtçitî, Kürtlük mürtlükê. Birastî ez gelek cara ez rastî wa gotina hatime, hûn jî rastî wa tişta hatine dibînin. Lê mirov aynên ew babeta aniha ku em divê ser wîya bifikirin, bihezirin, serî xwe bihêşînin. Gelo berî her tiştî însanbûn çawa dibe? Yani eğer ez berî her tiştî însan bin ji kirasê xwe etnîkî ji xwe bikim, ji derkevim, ez nikarim zimanekî bipeyivim, ez nikarim bibim însan. Yani insanê soyut bê etnisîte, bê etnîkbûn, insanê soyut tenê de teoriyê de heye, di jiyana xwe de tune ye. Çi însan bê etnîkbûnê xwe ne însan e? Nikare ve, nikare axaftinê bike, nikare zimanê wî hebe, nikare rabûnûniştin adet, örf û vê wî hebe, tevgerekê wî ehlaqî hebe. Tiştekî wî yani hemû tevgerên wê bibe kaos, anarşî. Yani eger mirov ji ew kultura ku etnîkî ye û ji mala bavê xwe digire, ji encama bi serhewbûna tecrübe û ezmûna bi hezar salan e, tu ji xwe jê derxî, yani Kürtbûn ew e. Yani di mesele etnîkî de Kürtbûn ew e. Eger tu jê derkevî, tu jê ew bikî, tu berî her tiştî ne Kürt bî, bixwazî weke soyut însan bî, tu ji însaniyetê tu dibê anti-însan. Yani tabii ew gawa ku tu jê derkevî ew ya ku dibêjin ew daxwaza îdeolojîk ya kolonyal e. Ku ya dibêjin armanca wan ew e ku ew di ciyê zimanê te de zimanekê din bidin te, di ciyê mentalîteya te de mentalîteyekê din bidin te. Ango te bikin Türk, ango te bikin Arab. Ji ber ku gawa ku tu ji zimanê Kurdî derkevî û tu bê zimanê wan bipeyivî, evkê wan bipeyivî. Belê. Biçek wan şu ciyan jî ez ê derbas bikim. Belê ez ya dubare bikim ji ber ku teza esasî sereke ew e. Yani di wextê modernîteyê de etnîkbûn, yani rastî yek ji girîngtirîn tişalî babeta me ew e ku îro em ser dipeyivin. Ji tev Kurdan re tiştek girîng yani mirov divê bêje, heta gaziya ji Kurdan ew e. Ku ji vê axaftinê de armanca min ev e. Di dema modernîteyê de bi heyîna ji xwe ber a etnîkbûnê nikarî li ser xwe bimînî, nikarî Kurd bimînî, nikarî heyîna xwe berdewam bikî. Di mercên kolonyal ya Tirkiyeyî de heke vêya qet û qet nemimkin e, yê ku dibêjin ez Kurdim, ez ê Kurd bimînim, lê eleqeya min bi netewe, dewlet falan tune ye, ew di nava xefletekî mezin de ne. Kurdbûna de asla etnîkî de di dema nû de xwe anser bi Tirkbûnê yani weke neteweyî, an jî tu ser Kurdbûnê weke netewe divê ve ava bikî. Eger tu netewe Kurd ve ava nekî,
ilm davida توی etnisiteya te ji holêra be توی bibî tu asimile bibî tu bibî Tirkçe waku cumera dibêjin insan bin ew be waku bêjin insan dibêjin insan bin ya rastî qesta wan ve werin Tirk bin yani Tirkbûn weka netewê ji li vir ez dixwazim tiştekî ku berê çend sala yek mepûsekê CHP ya sosyolog jinekê ana navînayî biya min paşnavî bawerim Güler bû û qasî ku ez dizanim koçberê göçmenê ew ye Makedonyayê yani bir birengekî sosyolog e bir birengekî dilsozane got ku yani tamam heqê Kurda hin etnisîte ew tiştana em qabûl dikin lê yani nabe Türk û Kurd li Tirkiyeyê di hemîn derecede ve hiyerarşi heye di hiyerarşi da serdest netewe ye û ji ber ku Kurd netewenin lewra jî weka grupekî etnik pêwîst tabiî ew kevin netewe bin yani dibêje di dinyayê her derê wisa yani rastî ji aliyê teoriya sosyolojî ve ku mirov lê mêze bike yani bê Tirkbûna wî yani ji Tirkbûna wê em wê îzole bikin û teoriya wî mêze bikin bi rastî heqê wê heye ji ber ku yani teoriya netewe etnisîte û neteweyan dibêje ku yani davî de netewe ji etnisîte berfirehtir e li wir komelge heye li wir toplum heye lê etnisîte grupekî piçûk e cemaat e davî de cemaat divê di nava cemiyeta toplum da divê bê ew kirin yani eger hiyerarşi ve eger em mafê wan jî biparêzin heqê wan biparêzin divê em ew tabiî ya netewe be yan ango ya Tirkan be niha li vir ku hat ew kevî bêjim yani çima dibêjim di nav Türkiye'de Türkiyetî de ya ku kolonyal e zihniyet û nêrîn mîzaç û hebûn kolonyal e çima Kurd nikarin xwe biparêzin çima Kurd nikarin weka etnisîte jî bimînin divê mirov ya bêje pirsa ez ê eger wextê min hebe ez ê paşê ew bikim belê elbet etnisîte jî netewe jî ontolojîk ew kêvan heye em ez ê anaha dema behsa Kurda bikim ez ê bên ser vê meseleyê lê etnisîte ontolojiyekê ku ji xwe ber tê fehmkirin heye lê netewe de tabii ki ew heye kirde heye belê ewan ew kengê dest pê dike ji bo wê xwe û xweyînê ez ê felsefîk ew kekî yani çend paragraf jî ez ê zêde bikim min di bernameyeke berê de ya ser cîvak û cîvatê de ji xwe min behsa wiya kirîbû yani ya rastî mesele etnisîte û nasname neteweyê jî di vê çarçoveyê de merov bifikire ez bawerim rewş piçek zêdetir wê ji bo me zelaltir bibe lê ji bo ku hê zelaltir be ez ê cardin vegerim ser mesela xwezabûna etnisîteyê yan jî xwedayîbûna tradisyonal hişmendiya tradisyonalê yani xweza û xweda û dibînin ku bi rastî di zimanê Kurdî de etimolojik pir nêzîkî hebin yani tradisyonal ev tişt wisa lê di dema modernîteyê de taybetî sed sala 15 de li Rojavayê xwe za dibe ya rastî xwe ji xwezayê cuda dibe xwe ji xudayê jî heyaciyekê cuda dibe prosesa xwenasî û xwebûn di mirov da vêga wê dest pê dike ya ku dibe yek ji bingeha sereke aktora sereke ya
چکرنا ژیانا سوسیال یا دما نوده بگومان گاوا کو پروبلم پرسکریکا etnisite, etnikbun û netewebûn gava ku em bixwazin ku baş tê bigihin divê wê çarçoyê çarçoya ku min behs kir yanî destpêkirina xwenasiya mirov di çarçoya herdû xweza û xweda û jê cudabûna hişmendiya mirovî. Belê hevano ez yek deqe dîsa ez li evkê binêrim belê wextê min zêde nemaye lewra ez li wir tiştekî ku girîng bû ez ê bi çend cumleyan ez ê vîya bikim ji bo ku dikarî bim derbasê babeta xwe ya din bim. Yani ew tiştê ku min ew dikir bi rastî de dîroknasiya Kurdî de bi taybetî ji aliyê Şerefxanê Bitlisî û Mella Mehmûdê Beyazîdî çend tesnîf henin ji bo Kurda ku mirov dikare bêje ku ev bi şêweyekê din bi gotinekê din ya rastî tarîfa tesnîfa netewebûn û ya etnikbûnên etnisîteyên grupên etnikîyên Kurda tesnîf dikin bi taybetî yani bêguman Mella Mehmûdê Beyazîdî ji evkê digire ji Şerefxanê Bitlisê digire ew behsa girde Kurd dike. Girde Kurd yani weka ku Kurdbûna li ser wan grupên etno neteweyiya Kurdiyê din. Bêguman di mesele evkê de gava ku em behsa mîrektiyên Kurda dikin em rastî wiya nabin ji ber ku mîrektiyên Kurda di her ji wan her mîrektiyê Kurda ji aliyê xwe di welayeta xwe de di sînorên mîrektiya xwe de serdestin. Her hebildanên wanên ku ew ê mesela bibe weka îdare jî girde Kurd yani ez vê gotinê ez aniha lêkolînekê li ser evkê dikim yani di nav Kurda da di ciyên netewe de çi gotin çi têgeh hatine bikar anîn weka qewm weka millet weka netewe û wekî gotinên din ez biya min ew girde Kurd jî di wateya netewe de ji aliyê Şerefxan û ji aliyê Mella Mehmûdê Beyazîdî hatiye bikaranîn lê em bêguman hevildaneke berbiçaw ya diwarê îdareyê de diwarê desthilat de ya mîrektiyan de ji bo ku li gor wê rêgeha girde Kurd evkek hebe yani em bêjin îdare hebe tuneye ew jî ya rastî girêdayî bi evkê bi sosyolojiya wê gavê ye ya em dikarin bêjin ku bêtir di serê entelektûelan de ya rastî heye lê di nav civakê de hê êku serdest e evke etnisîteye evkê ye. Ewan li vir ez dixwast li ser evkê piçek zêdetir bipeyvim li ser ya çima etnikbûna Kurda jî çima xeter e ji bo Tirkan çima Tirk yani dixwazin ew qas bi şiddet etnikbûna etnisîteya Kurda jî ji holê rakin piçek bipeyvim lê ez berê wî yani ya rastî ji ber ku me îxtarekî hişyariyekê pir tund ji aliyê rêjiya çarpelmedya me girtiye ez gelek ji wan hurmeta min heye gelek karê wan û evkê wan
اودیکم لورا از خازم ایرو دیسا وقتی خدا خلاص بکم دوی او دیسیپلین دناو برنامه یامده هبه برنامه یامنده لورا از او که بلکی داویه دا اگر وقت هبه او بکم لی از بیم سر تشتكي كو از دخازم او مثلا بشي يعني او ياجي بيجم اگر هون بالا خبدن مرشا مليا كردي خوشخاني نتوي حمو يا كردي دوان دا اندişeye هرمزن اكستنسيال problema اكستنسيال هبوني دحمويان دا مثلا يعني روحها وينا اي رقيبته او بر دجواره ام چه دبجن ام دبجن ناكبه ناشكي نامري يعني ملتي كرد نامره چيه ابيا يعني ابيا يا راستي قبول كرنا اوكو ام دبن متر يعني متر سيدارتنا متر سيدارات تنبوني ده ام هبونا ما ontolojik dinav garantiye de nine u hatta ku ew neteweyên din li ser me dikevin bi mera dikevin têkiliyê weka cemaetên etnikî em her tuşê ewkin yani tuşê asimilasyon tunebûn û ewkaye لورا نا جخابر او روحا اي رقيب او اندشين اونتولوجيك يا هبوني يا د اي رقيب تا هاتيه اقولي بله اس بر بداويا اوكي برنامه خاتم سر اساس اوكي قالي بنيرين هجال بر از خازم تشتكي جرينك بكم هيدارم هون باش من قدار بكن و تشتكي از دبجم هيدارم اجيت قريب بدم فهم كرني يا راستي تشتكي از حيانا من جو او لوي تيزيرا as انا هاك راسكي لقابك بدم كريم هيا بتشن مهانجي من بخات تيجاها نتوا دي كردي دا او تيجاهجي كيجان غوتنان چيبويا نزانيبون جبركم من جو يعني از سر پشكتنا ريجاها و تيجاها نتويتي دنا كردان دا خباتك ديكم دي چاچوا يادا من لسر گوتنا نتواجه هن دوستو ناسان زمان ناسو رفشن بیرن حوالی منن دوستی منن من جوان پرسی و هيا ازجي كاري بيبليوتيكي من كر سر فرهنگان و اوكان من تشتانا بكر من بعجب فهم كركو جوان آگاهداريين كو جمرهاتن مفهم كركو تيجاها نتوا زمان كردي دا بنيوه تورن بالنيفي وغريداي يعني دسالين بتايبتي دسالين سي تشليا يا علي زيدتر سليمانيه لعلي سورانا ده سربي اوكي سربي تجاه كاركرنا و تشاوكم من بحث كرد اي رقيب تجي اي خوشخانين كردي اندن دجي يعني او مترسياكو لسر هبونا اتنسيتيا كرد هي او وكا روشكه اونتولوجيك يا نو دناو كردان ده چكريه كو اتنسيتيا كردي ادي وكا بري چاوا تراديشنال ده دما ميركتيان ده دما تراديشنال ده ادي ب نقل کرنا حافظه اتنیکی یا پیروکالان ناچه سری براستی او نتوه پربرن ویگاوی روشنبیرن ویگاوی ایکو ای رقیب نویساندنه ایکو ای خاشخان نوسا نویساندنه ایکو وی تیگهی چه کرنه
جنبی به همو اوای ریگه وان هیوی وان حبلدان وان لسر یا زاروکن کرت نو نه وکی بری چواکو حتی نها مدگود دما بری دا مرخاص می ترادیسیونال لهنگ ما پیرو کالن ما اکو حافظای ما پاراستنه او گارانتیا هبونا کردایتی بون کردبونه بون لد دما نودا دما او کدا کد او پروبلما کریزا اونتولوژیک از بجم جرا کریزا هبونی دنا کردان ده گاوا کو دست بکرنه کو خطری هيا لسر هبوناوان کو او تنبن تک بچن یا راستی وگاوه گوهارتنه که چه دبه وکا کو کردیا اکتورا سرکه یا هبونا کردان ج پیرو کالان بر به هیوی سپارتنا هیوی به نویان تورونان و زاروکن گنجن خورت و کرد یا پیشروژی اویا تشتکی پر بسیط وکا مروف جواده بیجا خویاد که لی اویا گوهرتنه که دیروکیه رادیکاله دناب کردانه یعنی گوهرتنه برگه هیه ایدی برگه نه پاش اوکیه پاش مایه رابردویا مایه ترادیسیوناله لی دما نو دا ایدی ام دهیلن هشمندیا زیرکتیا جیریا زاروکن سبه بری از ویا او خلاص بکم خازم یا راسته جبیر نکم لورسپاسیا وان حوالی خواه گرانبوها بکم انکو جبو اتیمولوژیا نتوی جمرا آگاهدارین بالتفرعات شاندن حتى هن هوال قال لك اوكرن سريخوي شاندن جوان ان بيشي هوالي من ان اوكي از سباسيالان بكم مال ميسانيجا اذن محمود لبنديه مراد شيوان وبريا مراد شيوان جي السلاوي او كاسينكم مراد شيوان نتني فكري خراماني خجمرا دوي واريدا اوكي كر كاسين دنجي آگاهداري برگرتي بو جمله هنات اسلاوین خواجوان را دیکن براستی داوی منجی بیبلیوتیکا دا کتم بیبلیوتیکی از اکر لی حیاوی گاوی براستی چه اوک تحیل با من تنه بکو نتوه گوتنا نتوه گریدایی به نویه او هن کسین کو گاوا کو من بمارا مشوره کر سرویتیگه این کس پچک صار نخوش او كرن قلتن يا او جالي بربرين سورانج د او كده د سالين تشلي دا بينجي دا وك دسكرت وك ايجاد كر هاتي او كرن للي من او كر من بختي خلاص كريه بله لي يامن يعني جبه analitiktir, jibê orijinaltir gotin li ser netewe heye ez nizanim, ez dişkilim. Hatta dikarim bêjim gotina têgeha nasyon jibê analitiktir, jibê orijinaltir nîne. Ji ber ku nasyon girêdayî bi mesele zayînê zabûne tiştek dikare zabe lê nikare berdewam be li vir نتوى وكا بيشروش وكا سوبجا تي اوكرن تي هوناندن بلي از خلاص بكم بقوتنا كدابي بلي هوانو دمك دا دجين كو ادي نوكي كو قالو بير اكتورين سركيا هبو پاراستنا هبونا ماي او بحافظايا اتنيكي بپاراستنا كردان بست سالان گلك تشكرنا لدما مودرنيتي دا او كارناك اكو کار دکه گیهاندنا
torunaya neviya. Eğer neviya dinabera nevi u kalu piranda ev gredana kudve heye dinabera vaka etnisite u netevebune da eğer ev gredan tünebe ev gredan were kodkirin ya rasti peşeroja netevaya Kurd netene vaka neteva peşeroja Kurdan vaka etnisite jî namine jiber çi jiber ku her kesin ku nasnamaya xwe zimanê xwe ji bîr kirine lê di dema nû ya modern da dizanin ku ew hatine asîmîle kirin her wext ew jî li ser tirkiyetiya kolonyal weka tehdît weka risk tê dîtin. Lewra hebûna etnisîteyê jî ji bo ku ew kesin ku asîmîle bûne wan hişyar jinûwa hişyar neke jinûwa venegerîne xwebûna xwe lewra Türk dijî etnîkbûna Kurdan jî ew armanca bi mîsyona tûnnekirina etnisîteyê nejî ew di dema çareseriyê de ji xwe li temsîla Kurd ra li hev kirîbûn ku Kurdan weke etnisîte dîzayn bikin lê Kurd bi taybetî bi du bûyeran bi baraja bi 13% tevî ku ew xwe bi tekstûal bi dîskurs a Kurdî xwe nedan ber lê Kurd tahayyula xwe ya cîwakî bar kirin li ser vê hilbijartinê xwedan nîşan kirin ku li wir îradeyeke netewî heye ya duyem berxwedana Kobanê bû ku berxwedana Kobanê bi taybetî em dikarin bêjin yek ji berbiçav ya îradebûna rabûna hebûna Kurda ye li ser tahayyula netewebûnê. Bi cümleyekî xilas dikim hevalno bi rastî lêborîna xwe dixwazim. Cümle ew e belê di dema tradisyonal da pîrîka min mirarî ez ê axaftina xwe jî îtihaf dikim ji min re hezkirina kurdîtiyê ew kirîbû lê îro em divê pîr û kalan zêde ew nekin ne tenê ji wan bixwazin ku neviyên xwe ew bikin di dema modernîteyê de dem û dezgehên neteweyî tenê dikarin neteweyê înşa bikin ne tenê axaftina tradisyonal û neqilkirina hefîzaya etnîkî ya pîr û kalan ji ber ku netewebûn bi aktörên müessese ya sosyolojik ya komelgehî tenê dikare weka özne weke hoşeng weke subek weke kirde were înşa kirin lewra rêgeha Kurdan divê ew be ku pêşeroja neviyên Kurdan wek modern wek însanên medenî azad ronî û xweş be. Lêborîna xwe dixwazim ji çarpel medya veneqetin bernameya roza heye piştî wê jî bernameyekî pir girîng baş heye serokê tîma Diyarbekirê wê bibe mêvanê Elî Fikrî û Mehtî û ez heya bernameyekê din bê hefteya bê bimînin di nav xeyr û xweşiyê de şev baş.